Central Park li Manhattana New Yorkê de cih digire û ew park pêncemîn parka herî mezin a New Yorkê ye. Kesên ku pêşiya Covid 19 dihatin vê parkê di golan de kelekan siwar dibûn bi fayton û bisiklêtan li tevahiya parkê digeriyan. Lê bandora Covid 19 xwe li ser Central Parkê jî bi awayekî dijwar nîşan dide. Bi taybetî jî xebatkarên ku di Central Parkê de kar dikin dibêjin rewşa wan ji ber sedema koronayê qet ne baş e. Her sal bi milyonan kesan serdana Central Parkê dikir lê niha tenê turîstên xwecihî bi hejmareke kêm têne parkê. Bandoreka geleka xirab ya vîrusê li ser karê me çêbûye. Li pêşiya koronayê salane nêzîkî 60 milyon turîst dihatine New Yorkê lê niha ez nizanim ew hejmare çend e. Ez vê spêdê saet 10 hatime vir lê hêjta min pare bi dest nexistiye û ez bawer jî nakim ku parekê îro qezanc bikim. Frankie Lake jî di Central Parka New Yorkê de bi bisiklêta xwe debara mala xwe dike. Lê Frankie di van rojan de ji ber sedema Covid 19 hin rojan bêyî ku pere qezanc bike dikeve rêya mala xwe. Actually, there's no more international tourism. So Li New Yorkê di van rojan de turîstên cîhanî qet tune ne. Tenê turîstên xwecihî têne vir wekû hemû deverên cîhanê ji bo me hemiyan salekî pir dijwar e. Di bisiklêta min de ji bo bi kiran mask hene û ez her tem sanitize dikim. Ji bo ez bikarim xwe rizgar bikim divê ez kar bikim. Central Park di van rojan de wek berî turîstan nekişîne jî ji bo New Yorkiyan cihekî xweş e ji bo werzîş, ger û bêhnvedanê. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.